Bilmez. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re min û Rabbê alemê ya selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî selat û selam û li ser malbata wî hêja û heval hogirê wî yê godiriya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê golpey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawî. Di duwê meha kan çêla ji sala 2017 a roja duşemê piştî nimêja eşayê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismil bajarê Amedê em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana pîroz sûretê Mu'mînûn ayeta 150 heta xilaseka sûret ayeta 118. Belê. Û da hem mêvanê me yê ezîz jî hene yek jê Xwedê Teala wa salih ke Buraq û ew jî Îlayda maşallah çiqas destmala wê xweşik e Xwedê Teala wa salih bike. Belê. Ewana jî guhdariya Quranê dikin ne wilo? Belê. Hûn jî hûn ê guhdariya dersa Quranê bikin. Dengê tek nekir. Belê. Ev ayetê ku em ê niha bixwînin behsa wê axaftina xeberdana pirsê ku wê Xwedê Teala ji ehlê cehennemê wê Xwedê Teala pirsina ji ehlê cehennemê wê bike û ka êdî ehlê cehennemê wê çi bersivê bidin wê çi bêjin Xwedê Teala çi ji wan re dibêje behsa wê diye. Piştî ku van zalima û va kafira Roja qiyametê di agir de, di ezab de, di cehenemê de şewitîn. Wê Xwe Teala ji wan re bêje, Elem tekun ayatî tutla aleykum Ma qey ayetê min ê Quranê ji we re nedihatine xwendin? Ma qey pêxemberê min, resûlê min ayetê min ji we re nedixwendin? Û fekuntum bîha tukezzîbûn û we jî we wan derewê diqeliband, we digot virr in, we ji we bawer nedikir. Heger we guh li wan pêxemberê min bikirane, wan ayetê min we hişyar kiribûn. Gotibû, Heger hûn îmanê neyênin, di pêşiya we de ezabekî dijwar heye û hûn ê di cehenemê de bişewtin. Aha vaye min ji we re soz dabû, a vaye ez jî soza xwe pêk tênim, a vaye hûn jî hûn ê di ezab de bişewtin. Yani ma qey ayetê min ji we re nedatine xwendin. Heger pêxembera, piştî pêxembera, warisê pêxembera, alima ma ji we re nedixwendin. Belê û we jî we înkara wa dikir. Îdî ew ê çi bêjin? Qalû avan kafira wê di cehnemê de ew jî wê bibêjin, Rabbena ey Rabbê ma, xelebet aleyne şiqwetuna. Vê nebaşiya me, xirabiya me, pîsîtiya me serdestî li me kir, xelebetî li me kir. Û we kunna qewmen zallîn û em qewmekî, em bûn qewmekî ji rê derketî. Yanî em bûne esîrê kêf û zewq û leyîstika xwe. Yanî vê xirabiya me, vê pîsîtiya me, vê şeqaweta me serdestî û xelebetî li me kir, em bûne esîr ji kêf û zewq û lêştik û û keyfa xwe ne. Ji xwe êdî me firset me nedît ku em guh li wan pêxembera û li ayetê te bikin. Erê. Ê wilo bêjin. Ji wan re tê gotin qey ayetên min ji we re nedihatine xwendin, vê cewe jî ew înkar dikirin. Ew dê bibêjin, Xwedayê me xerabiya me serî ji me stand û em civateke jirêketî bûn. Em civateke jirêderketî bûn. Belê. Îdî wê wiha bêjin, Rabbena, ey Rabbê me, exricna minha, me ji vê agirî, me ji vê cehenemê me derxe, me dîsa vegerêne dinyayê, fe în udna, eger ku em vegerine dinyayê û em biya te nekin, ha hingî fe inna zalîmûn, haydî hingî wî çaxî, wela hingî em ji zaliman e, em zalim in. Yani divê ka me dîsa vegerîne. Û heger dîsa min li vê xirabiya xwe li va pîsîtiyê xwe min vegeran û me biya te nekir me îtaiya te nekir aydî hingî em ji çi ne? Aydî hingî em zaliman e. Belê. Inna zalimun. Me ji vî agirî derxa, me vegerêne dunyayê, heger careke dî em li guneha vegerin, hingî em zalim in. Tamam. Xwedayê me, me ji vir derîna, eger careke din em li kirinên xwe yên xerab vegerin, êdî xuyaya ku em zalim in. Haydî hingî xuyayê ku em ê çi bin? Em ê ji zalima bin. Êdî Xwe Teala çi ji wan re dibêje? Qala Xwe Teala dibêje Ixseû fîha. Bêdeng bimênin, bihesênin di nav vî agirî de, di vê cehenemê de. Û we la tukellîmûnî bi min re neştexilin, bi min re xeber nedin. We la tukellîmûnî bi min re xeber nedin. Belê, di nav agir de rezîl bibin. Behsên, xeber nedin û bi min re neştexilin. Bêguman rewş ev e, ji bendeyê min civatekê digot, Xwedayê me, an hê Xwedê ji wan re dibêje, Li wir rezîl û riswa bimînin, hiş bin, êdî bi min re nepeyivin. Çima? Xwedê Teala ji wan re dibêje di cehenemê de bişewtin, rezîl bibin, bi min re xeber nedin. Lewra innehu kane hebû muheqeq şan û hal di dinyayê de ferîqun min îbadî qismek ji îbadê min hebûn, bawermend, yeqûlûna digotin Rabbena amenna ya Rabbî me îman aniya, Me bawerî bi te aniya. Fexfîr lena, gunehê me ji me re efû bike û werhemna û rehma xwe li me bike wa ente xêrul rahimîn, tu qencê ê ku rehmê dikê. Wan îbadê min wilo digotin, we çi dikir? Fettexeztumûhum sixriyen, we henekê xwe bi wan dikir, we tinazê xwe bi wan dikirin. Yanî di dinyayê de qismek îbadê min hebûn, wexta ku digotin Rabbena amenna ya Rabbî me îman aniye, gunhê me efû bike, rehma xwe li me bike, we çi dikir? We henekê xwe bi wan mislimana dikir, we henekê xwe bi wan dikir. Hetta ensewkum zikrî, êdî wina bi vê heneka ve we tinazê xwe û henekê xwe, qeşmeriya xwe we bi wan dikir, êdî vê nake Zikrê min bi we da ji bîr kirin. Ensewkum bi we da ji bîr kirin zikrê bîranîna min. Êdî hûn e meşxûlê bi wê bûn. Êdî we ez netanîme bîra xwe. We ayetê min nedane bîra xwe. Û we kuntum mînhum tadhekûn û hûn bi wan dikeniyan. Ma niha jî ne wilo ye. Kafir ana çi dikin? Dîsa bi misilmana qey henekê xwe nakin. Qey nakenin. Bi şelqa misilmana. Mesela ha vê qîskê here bibe sûkê wextê ku tu bi xwe re bibê hina qismek van însan ya dibê di vî hê di vî emrî de hê zaroka piçûka hê di vî yaşî de hûn çi dikin hûn çima hûn va cila li wa dikin çima hûn wa dinuxumênin dibê va pîreka di vê germê de hûn va çarşefa hûn va nuxumandinê hûn wa dikin çi dikin henekê xwe wa dikin. Erê. Deyîdî dewin jî bixwînî. Ha, we henekê xwe bi wa misilmana dikir. We bi wa eybadê min wilo dikir. Deyîdî hûn jî bixwin. Bêguman rewş ev e. Ji bendeyên min civatekê digot, Xwedayê me, me îman aniya, li gunehên me bibihûre û li me were rehmê. Bêguman her tûyî çêtirînê dilovanan. Ulahî, heyanî ku ew tinaspêkirina we zikrê min ji bîra we bir û hûn her bi wan bi tinaskerî bi tinaskerî dikeniyan. Yanî wilo hemû hûn bi wa dikeniyan û henekê xwe jî bi wa dikir. Û wilo li wa dikir. Bila şima bîs. Daro gün çit bin bila bikin. Çavî wî xway. Aferin. Na na bila rahat. Amûro zêde na ew kîna. Şoya halo ya her tiştê xwezayî xweş e. Kêfa min ji tiştê xwezayî re tê. Naxa, bizanin vêya nuqteke muhîm a. Di bi vêya ku her tim hûn bi wan misilmane ve hûne meşgûl bûn, we henekê xwe bi wan dikir, hûn bi wan dikeniyan û we behsa wan dikir, ev vê nake. Êdî vê mijûlayiyê we ji zikrê min bi we da ji bîr kirin, we ji zikrê min meşgûl kir. Ev vî tiştî nehişt êdî ku hûn di ayetê min de tefekura bikin. Ha wan îbadê min ê ku we henekê xwe bi wan nedikirin. Te dît ma Bilalê Hebeş, Emmar, Xebbab, gelek va eshabiyê te dît ê kole, ê feqîrê belengaz wextê ku misilman bûbûn ma va kafira henekê xwe bi wan nedikir. Belê hat bê van îbadê min ê ku we henekê xwe bi wan dikir, Innî cezeytuhum el-yewm, ha îro min ceza da wan, yanî min cezayê qenciyê min da wan, bîma seberû, bi sebeb ku sebir kiribûn li ser vê Henekê ku we bi wan dikir, we henekê xwe bi wan dikir û hûn bi wan dikeniyan, we tinazê xwe li wan dikir û wan jî sebir dikir, ha ennehum humul faîzûn, ha bi sebeb wê yekê ha ew e a di xilasiyê de ne. Yanî gihîştina armanca xwe, gihîştina hedefa xwe, gihîştina metlûba xwe, gihîştina daxwazê xwe. Ha ev e di xilasiyê de ne. Yanî ev jî ji me re dibêje gava em mesela vî zemanî yekî ku faîzê nexwe evanê dinê henekê xwe pê dikin. Ya dibê ma bê faîz çê dibê. Yekî ku enaqê venexwe henekê xwe pê dikin. Yekî ku dawetê xwe li gorî îslamê çêke û li gorî urf û adetê kafira çê neke te dît van cîran û aqrebayê wî der û dora wî henekê xwe pê dikin. Ya dibê ma wiha jî rezîtî nabe ya dibê ma mo dawetê neke Û zilam û pîrek nekevne nav hev de nelîstin ma nexwe tama dawetê çi ya? Mesela tu daweta xwe li gorî îslamê çêkê wê çi bikin? Wê henekê xwe bi te bikin. Haydî lazim e li ser vana lazim em sebir bikin. Wê gotin wene ji me re lazim em sebir bikin. Û kêşaya wan her ew in. Teala ji wan dipirsê ji van ehlê cehenemê qala dibêje Kem lebîstum fîl arzî Hûn li erdê li ser rûyê dinyayê hûn çiqasî sekinîn hûn man edede sinîn bi hêjmara bi hêjmara sala yanî hûn çend sala man Qalû dibêjin lebîsna yewmen ew ba'za yewmen ya rojekê ya nîv rojê em man. Yan jî di tirbê de hûn çiqasî di tirba xwe de hûn man? Yan jî hûn li dinyayê hûn çiqasî man? Dibe ya rokê ya nîvroyê em man. Êdî xwe tane dibe fes'elil adîn. Here ji ê ku dijmêrin ji wan bipirsa. Yanî ê ku jimartine ku kî ne? Ku melaîket in. Her ji melaîketa bipirsa. Ka ji wan pirsin navbera rasta rojekê rojekê yan nîv rojê hûn mane. Ka ji wan pirsin. Qala xwe Teala dibêje în lebistum illa qelîlen. Hûn ji hindik zeman pê ve hûn nemane. Lew ennekum kuntum ta'lemun heger hûn zana bin yanî hûn hindikî man. Belê. Dibêjin Xwedê dibêje hûn çend salan li ser wê erdê jiyane? Dibêjin em rojekê yan jî bi qasî danekî ji rojê jiyane. Vêca deka ji yê ku hesab digirin bipirse, ê ku hesab dikin. Ku kîn in ku melaîket in. Her ji wan bipirse. Xwedê dibêje eger we bizaniba ku jiyana hûn bi balê ve diçin çiqas dirêj a, Hûn ê bizanin ku li dinyayê hûn hindik jiyane. Yanî wextê ku em heyata dinyayê em bidine ber a axiretê, rasta a dinyayê li ber a axiretê hindik a. Çend roj yanî hindik dimêne. Wextê ku heyata axiretê berdewamî ye, heta hetayê ye. Xilasek jê re nîne. Xwe nede ber. Efehesibtum enne xelaqna ennema xelaqnakum abesa Gelî însana qey win zan dikin win hesêb dikin ku me we xuliqandiya Yanî xwe tane dibe ma heme win hatine vê dinyayê ji bo keyf û zewq û lezetê hûn keyfa xwe bikin û guneha bikin û bêemriya me bikin û qet hûn guha hûn biya qanûnê me nekin û biya emrê me nekin îbadet û taat ji me re nekin ma yanî ev çê dibe? Ne ji bo wilo çêkiriya. Wa ennekum îleyna la turcaun û êdî hûn me venagerin. Me we pûç û beredayî me çêkiriya û hûn carekî dî navegirine bir me. Ne wilo ye. Fetealallahu l-melikul heq. Ew Allahê ku melîk e, xwediyê her tiştî ye û heq e, ew ya dûr û bilind e ji van. Tiştê bê hikmet got beredayî tişta çêdike. Xwe Teala tiştê beredayî çênake. La îlahe îlla huwa. Ji wê pê ve ti îlah nînin. Rabbul Arşil Kerîm Xwedê. Gelî mirovan! Erê ma hûn guman dikin ku me hûn beredayî afirandina û hûn gumandar in ku hûn ê li me neyên vegerandin. Yanî yanî ma çêdibe ku hûn li me neyêne vegerandin. Vêca Ew Xwedayê hukimranê desthilatdarê heqê goşgotinên muşrikan pak û bilind a. Ji wî pê ve tu Xweda nînin, ew Xwedayê erşê pîroz a. Ew Xwediyê erşê pîroz a. Erê. Naxwe tiştekî yanî însanekî eşrefê mexlûqata, eşrefê kaînatê gol û baradayî hatibê çêkirin yanî ji bo çend rojê dinya yanî vî însanî Xusûsî çêkirina wî ya vê dinyayê, şiyandina wê vê dinyayê ji bo ku 60 70 salî ji xwe re bixwe û vexwe û razê û bigerê û li xwe kê û keyfa xwe û zewqa xwe mêzinî ji bo wilo bê û îdî wezîfa wî goreva wî qediya piştî mirinê îdî tu wezîfa wî nîna yanî tiştekî beredayî ye viya. Însan ne ji bo vê heyatê hatiye çêkirin. Însan hatiye vê dinyayê Got vî emrê xwe de îtaiya Xwedê bike deqene heyata ebedî cennetê de heyata xwe berdewam bike. Erê. Ve men yed'u ma'allahi ilahen axera kesê got digel Xuda gazî îlah nedî jî bike yanî îbadet ji hinek îlahê dî re jî bike la burhane lehu bî û ti delîl jê re nîne heq na ha ew kesê ku digel Allah îlah nedî jî ji xwe re bigire û gazî wan bike û xwe bigihêne wana û biya wan û îtaiya wan bike fe innema hîsabuhu inda rabbî hesabê wî li ba Xuda ye. Wê xwe Teala hesab pê re bibînî. Innehu la yuflihul kafirun. Muheqeq kafir îfleh nabin. Xilas nabin, kar û qezencê nakin. Dêna xwe bidî da. Serê sûret got çi? Qed eflehel mu'minun. Qed eflehel mu'minun. Serê sûret got mu'min a di îflahê de ne, îfleh bûyîna. Ya îdî dawiya sûret got çi? Got innehu la yuflihul kafirun. Û kafir jî îflah nabin. Min çi yanî tiştekî munasibê hev wilo li hev wilo rûnişt. Serê sûret behsa mu'mina kir got muheqeq a di xilasî û kar û qezencê de ne. Dawiya sûret jî got innehu la yuflihul kafirun kar û qezencê nakin. Munasebeteke xweş e. Li hevhatineke. Û ya Muhammed dîsa vê diayê bêje, Ve qul Rabbî ğfîr Rabbî ey Rabbê min îğfîr gunhên bixefirêne werhem û rehmê bike û ji xwe we ente xeyrur rahimîn tu qencî ê ku rehmê dikin. Yanî vê Xwe Teala vê duayê me ji me hemiyan re dibêje yanî bê hûn jî vê duayê bikin. Rabbî xfîr werhem we ente xeyrur rahimîn Ya Rabbî bixefirêne gunhê me û rehma xwe li me bike û tu qencê ê ku rehmê dikin. Belê. Amîn. Munasebeta vê xilaseka sûret got ev duaya em ji vê duayê em ji xwe re em bikin Rabbî xfir werhem we ente xeyrur rahimîn. Amîn. Ya Rabbî me bixefirêne û rehma xwe li me bike û tu qencê ê ku rehmê dikê. Çi kesê ku digel Xwedê îbadetê îlahekî din bike ku tu delîleke wî li serê tune ye. Yanî ti delîl destê wî de nînin û radibê ji xwe re îlah na digire, îbadet ji wan re digire. Vêce cezayê wî li cem Xwedayê wî ya. Bêguman mirovên kafir bi ser nakevin. Bibêje, Xwedayê min, li min bibûre û li min rehmê bike, teqez tu wî çêtirînê dilovanan. Elhamdulillah xilaseka vî sûretî jî sûretê Mu'mînûn Xwe Teala ji me re kire nesîb di vê roja wiha de vê roja xweş û pîroz mubarek de. Em hêvî dikin ku înşallah di piştî wê re sûretê Nûr cizwa 18 wê were înşallah em ê wê jî berdewam bikin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin daxwaza me herî dawî ev e hemd û.